شر و پفچونên dijwar di navbera hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên YPG bi çekdarên rêxistina radîkal ya ku bi Daişê tên askirin li Rojava û Rojhilat û başûrê bajarê Kobanê derketin û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê pêgehên wê rêxistinê li gundên Rojavayê Kobanê topbaran kirin û şervanên Kurd jî li Rojhilat û başûrê bajêr di şerekî dijwar de ne li dijî çekdarên Daişê û di encam de çar gundên derdora Kobanê ji destê çekdarên Daişê hatin derxistin û niha di destê Pêşmerge û YPG de ne. Çalakvanekî bajarê Kobanê ragihand ku ji doh danê êvarê ve heta destê vê sibê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê pêgehên çekdarên rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal Daeş li gundewarên Rojavayê Kobanê ji gundê Mezrit Erbûş û heta gundê Elbelûr û Minaze û Cekur bi tundî topbaran kirin û got jî ku li Rojhilat û başûrê Kobanê jî şerekî giran di navbera şervanên Kurd bi hemahengî li gel şervanên Artêşa Azada Sûriyê û çekdarên Daişê de derketiye û da zanîn ku di encama wî şerî de çar gundên derdora Kobanê ji destê Daişê rizgar kirin. Li gorî zanyariyên medyayê jî ku ji aliyekî din ve li bajarê Kobanê nakokî di navbera şervanên Kurd û şervanên Artêşa Azad de derketin ji ber wê yekê jî hejmarek ji şervanên Artêşa Azad vegeriyane Tirkiyê. Çavkaniyekê ji Encûmena Leşkerî ya Artêşa Azada Sûriyê ragihand ku nakokî di navbera Kurd û şervanên Artêşa Azad de yên ku berî çend rojan ji Tirkiyê derbasî Kobanê bibûn derket. Rojnameya Şerq Lewsat ya Erebî li ser zarê wê çavkaniyê ku navê wê eşkere nekiriye jî dibêje ku 20 şervanên Artêşa Azad ji Kobanê derketin û berê xwedan Tirkiyê. Wê rojnameyê her wiha belav kiriye ku sedema derketina nakokiyan di navbera şervanên Kurd û Artêşa Azad de ew e ku alîkariyên leşkeriyên ku berî niha geheştibûn Kobanê negihane destê şervanên Artêşa Azad. Her divê derbarê de çavkaniyekê ji YPG ji heman rojnameyê re ragihand ku ew hêza ku berî çend rojan bi fermandeya Ebdulcebar Elegedî derbasî Kobanê bibûn armanca wê siyasî ye bêhtir ku leşkerî be û ew bi wê yekê jî tometbar kirin ku bi biryara Tirkiyê tev digerin. Doh jî fermandeyê hêza Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê Ebdulqehar Doskî tevlî nûçeyên arkê bû ragihand ku odeyeke operasyonên hevbeş di navbera Pêşmerge û YPG û Artêşa Azad de hatiye avakirin û got jî ku ji doh ve hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê çend êrişên Daişê li ser bajêr têk şikandine û bi topan bersiva pêgehên wê rêxistinê dane. Wê fermandeya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê her wiha ji arkê re diyar kir ku tu ferq û cudahî di navbera Hewlêr û Kobanê de nîne û ev yek erke li ser milê me ku xak û şeref û keremeta gelê Kurd biparêzin. Berî çend rojan hêzeke 200 kesî ji Artêşa Azada Sûriyê bi fermandeya Ebdulcebar Elegedî bi çekên sivik û navend ji Tirkiyê derbasî bajarê Kobanê bibûn û piştî wê yekê jî roja 31 Cotmeha Bûrî hêzeke 105 kesî ya Pêşmergeyên Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê bi çek û otobêlên xwe derbasî nava bajarê Kobanê bûn ji bo alîkarî û piştevanîkirina şervanên Kurd di rizgarkirina wî bajarî de. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.